Ji bo meşrûkirina êrişên îşxalê yên dewleta Tirk ji nehê cotmehê ve ser Bakur Rojhilatê Sûriyê daye destpêkirin, derewên wekî êriş li ser DAIŞ'ê ye bi kar tînin. Lê mixabin ne gengaz e di vê mijarê de cîhan îqna bibe. Belgeyên ji demborî heya niha bi awayekî fermî, leşkerî û ticareta bi DAIŞ'ê re şebekeyên cînayetê yên li qadan weke sûcên şer kirine, tarzê wan ê kuştinê weke yê DAIŞ'ê û agahiyên DAIŞ'î yên ketine dest dane, hemû nîşaneyên wê yekê ne ku bi derewên hevbeş hewl didin xwe rizgar bikin. Roja ku êrişên îşxalê dest pê kirin, Wezîrê Karê Hundir yê Tirk Silêman Soylu bi ken bersiva pirsa, Piştî êrişên îşxalê ji aliyê DAIŞ'ê ve êriş dibe ku bên da û got, Tiştek nabe, mereq nekin. Hevkariya DAIŞ'ê û Tirkan gelek caran hatiye ziman. Careke dinê di bibîrxistina wan daxuyaniyên hevkariya wan nîşan de ku sûd heye. Gelek caran pirsên Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê John Kerry û senatoran ên weke petrola DAIŞ'ê ya qaçax ser kîjan sînoran re tê derbaskirin bi şêweyê ser sînorê Tirkiye û Lubnanê re derbas dibe hate bersivandin. Wezîrê Ekonomiyê yê pêvajoya sala 2015 Mustafa Elîtaş diyar kiribû ku li ser sînorê Qirqamûşê yê di bin serweriya DAIŞ'ê de ne, ji sala 2013 heta sala 2014 bi qasî du milyon û 699 hezar dolar daçûn hatiye xerckirin. Tenê sala 2014 yek milyon û 838 hezar dolar daçûn hatiye xerckirin. Bi giştî nêzî 5 milyon dolar hatiye xerckirin. Wezîrê Karê Derve yê Iraqê Huşyar Zubarî jî 12 Kana sala 2014 ji bo El Cezîrayê dabû zanîn ku petrola DAIŞ'ê ji refîneyên Sûriye û Iraqê derxistî bi hevkariya Tirkiye firotiye. Nivîskarê The Independentê Robert Fisk jî di meqaleya xwe ya di dîroka 22 Sibata 2015 de nivîsandibû, diyar kiribû ku ji bo petrolê di berdêla destnedana turbeya Silêman Şah de petrola bi destxistî personelên petrolê ji Tirkiye xwestin. Yekîtiya Ewropa karmendê Sûriyeyê yê bi navê George Hasfanî bi revandina petrolê sûcdar kiribû, wî jî gotibû, Hûn li petrola ji aliyê Tirkiyeyê ve tê revandin binêrin. Li gorî agahiyên taybet ên rapora Conflict Armament Researchê di cîhanê de 51 şîrketên çek, cebilxane û muhîmatên DAIŞ'ê bi kar tîne çê dikin. Ji van 13 li Tirkiyeyê hilberînê dikin, heft ciwan jî raste rast dikevin nava madeyên kîmyawî. Her pênce şîrket jî raste rast bi Tirkiyeyê re dixebitin. Hemû kabloyên pê madeyên teqemeniyê bi hev ve têne girêdan raste rast ji Tirkiyeyê çûne. Hîdrojîn peroksîtîn ya ku DAIŞ'ê bi kar danî di dema pevçûnan de ji bo paqijkirina birîna jî tê bikaranîn, ji dervayî van rewşan jî tê xebitandin, lê li gorî rapora CAR'ê ji bo tedawiyê hatine bikaranîn di aliyê ticareta cîhanî de bi awayekî navendî li Stenbolê tê hilberîn. Amonyum nitrat, alumînyum ya ku DAIŞ'ê dixebitand an şîrketên Tirkan çêdikin an jî bi awayekî raste rast ser şîrketên dewleta Tirk re têne hilberîn. Hêzên navneteweyî êrişên îşxalê yên dewleta Tirk û çeteyên wê ser Bakur Rojhilatê Sûriyê erê kirin. Niha jî hevpeymana ku bi wan re kirine wekî metirsî bi nav dikin. Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron ji bo êrişên îşxalê yên dewleta Tirk û çeteyên wê got, Careke din metirsiyên avakirina xîlafeta DAIŞ'ê heye. Serokwezîra Almanyayê Angela Merkel jî diyar kir ku êrişên îşxalê yên dewleta Tirk û çeteyên wê ser Bakur Rojhilatê Sûriyê dê careke din DAIŞ'ê zindî bike. Wezîrê Karê Derve yê Rûs Sergî Lavrov jî bi lêv kir ku dê ji ber êrişên dagirkeriya dewleta Tirk li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bibe sedema careke din DAIŞ li tevahiya cîhanê belav bibe. Wezîrê Karê Derve yê Îtalî. Louis Gomayo jî got, Ez spasiya hêzên Qesedê dikim ku li dijî DAIŞ'ê şer kirin. Hîne jî metirsiya DAIŞ'ê heye. Bi êrîşên dewleta Tirk re dê careke din DAIŞ zindî bibe. Daxuyaniyên weke van hema ji piraniya dewletên aliyên Rojava hatin. Lê di vê mijarê de daxuyaniya herî zelal jî ya nûnerê taybet yê berê yê Emerîkayê ya têkoşîna li dijî DAIŞ'ê ji bo Sûriyê Brett McGurk bûn. McGurk da zanîn ku ji 110 welatan 40,000 endamên DAIŞ'ê bi hinceta cîhadê li ser sînorê Tirkiyê re derbasî axa Sûriyê bûne. McGurk bal kişand ser xîlafeta DAIŞ'ê ya ku li ser sînorê Sûriyê û got, Ji bo ku dewleta Tirk sînorê xwe ji rawestgehên DAIŞ'ê re bigire me hevdîtin kirin. Armanc astengkirina DAIŞ'iyan ya ketina sînorê Sûriyê bû. Lê dewleta Tirk sînorê xwe negirt û ji me re da diyarkirin ku ew nikarin bigirin. Brett McGurk wiha pê de çû. Dema ku kontrola beşek ji sînor kete destê Kurdan, dewleta Tirk dest bi lêkirina dîwar kir û sînor girt. Du roj berî êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk, Meclisa Sûriya Demokratîk daxuyaniyek a hemû cîhanê baldar dike da. Daxuyanî wiha bû, Dê DAIŞ ji valahiya li ser sînor derkeve sûdê werbigire. Tiştên pêvajoya dawî li Dêrezorê hatine jiyîn nîşaneyên vê yekê ne. Li gel metirsiyên cidî ser xeta sînorê Sûriyê hene jî rejîma Sûrî tu tedbîr negirtine. Berovacî bi sûcdarkirina Qesedê êrişên Tirka rewa dike. Em bang li hemû gelê Sûriyê dikin bibin yek û ji bo berjwendiyên xwe pêşengiyê bikin. Nehê Cotmehê beriya ku êrişên dagirkeriyê dest pê bikin, DAIŞ di nehê Cotmehê de nêzî demijmêrên di du êrişî taxa Basmîl ya bajarê Reqayê ku di bin kontrola hêzên Qesedê de ne kirin. DAIŞ'ê xwest li navçeyê hêza kontrolê bixe destê xwe. Ev êrîş ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve hate şikand. Di dema êrişên dagirkeriyê yên nehê Cotmehê de dewleta Tirk a dagirker ku dayî dest pê kirin, di êrişa xwe ya hewayî de cihên ku hatine armanckirin bi tevahiya hedefên ku çeteyên DAIŞ'ê lê têne girtin bûn. Li Qamişloyê derdora zîndana Çirkînê hate bombebarankirin, li wir DAIŞ dibîne. Di vê zîndanê de çeteyên di qada navdewletî de di nava cîhanê de yên herî xeter in lê têne girtin. Di heman rojê de dewleta Tirk ji van êrîşan firsetê dibîne û ji bo jinên DAIŞ'î yên di kampa Holê de jî dimînin ku birevin kete tevgerê. Di 11 Cotmehê de DAIŞ'iyên ku li hucreyên Dêrezorê ketine tevgerê, çeteyên DAIŞ'ê bajarokê El Bûsera hevserokê Meclisa Gel kir armanc. Êrîşa mayînan ku ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatibû amadekirin, hevseroka Meclisa Gel kir hedef û birîndar bû. Jinên DAIŞ'î yên ku li kampa Holê dimînin, ji êrîşên dewleta Tirk yên li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê firset dîtin û xwestin ji kampê birevin. Di 14 Cotmehê de vê carê dewleta Tirk zîndana DAIŞ'ê ya ku li Eyn Îsayê kirin armanc. Dema çeteyan kamp dane ber agir, gelek ji wan ber bi sînorê dewleta Tirk ve reviyan. Berdevkê Daîreya Karê Derve yê Bakur Rojhilatê Sûriyê Kemal Akif, hemû dewletên ku di Konseya Parastinê ya BM'ê de cih digirin li dijî DAIŞ'ê ji pêkhateyên Koalîsyona Navneteweyî, Yekitiya Ereban, Yekitiya Ewropa û hemû rêxistinên mafên mirovan ji bo krîzek dernekeve got, divê bilez mudexeleya vê yekê were kirin. Di bîstê Cotmehê de Rêveberê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka yê Komîteya Parastina Hundirîn di derbarê encamên êrîşên dagirkeriyê yên dewleta Tirk li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê de ku bûye sedem çete birevin, telebeya raporeke îstîxbaratê kir. Dewleta Tirk jî da ku di qada navdewletî de zordariyekê, zextekê li ser DAIŞ'ê kêm bike daxuyanî da. Wezîrê Parastinê yê Tirk, Hulusî Akar, îdia kir ku 195 û 66 DAIŞ'î hatine girtin. Lê belê di derbarê van çeteyên DAIŞ'î yên ku hatine girtin, kengî û ku derê de tu agahî nehatibûn dayîn. Li gorî agahiyên ji nava çavkaniyên Rêveberiya Xweser, ji roja êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk ku dest pê kirin heta niha nêzî 1000 çeteyên DAIŞ'ê bi alîkariya dewleta Tirk reviyane. Yên ku reviyane hema hemû ber bi sînorê Tirkiyê ve çûne.